Belê hevdîtina Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê, pêwendiyên Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê, her wiha çarenivîsa rêkeftinên Dihê Adarê gelek pirsên girêdayî vê mijarê jî nûnerê MSD li Almanyayê û Serokê Tevgera Nûjen Rêzdar Rizgar Qasim ji Dortmunda Almanyayê mêvanê min e. Dem baş kekê Rizgar. Kekê Rizgar duhî civînek bi rastî gelek giringê ku li dar ketî. Di nav beyna Rêveberiya Xweser ku serperiştiyarê şandê Kekê Mezlûm Ebdê dikir, her wiha hikûmeta Şamê bi serpereştiya Ehmed Şerh. Tu bi xwe destpêkê de vê civînê çawa dinirxinî? Giringiya vê civînê û encamên wê jî em ê biaxifin. Yanî giringiya vê civînê tu çawa dinirxînê birêz Rizgar Qasim? Êvar baş. Bi rastî yanî ev civîn kengî hatiye divê em piçekî li paş vegerin. Belê. Gelekî gelek danûstandin çêbûn li ser asasê rêkeftina dehê avdarê lê mexabin sulta a an desthilatdar yan jî sulta şer'e ya mueqet ya demkî ji wî çaxî ji dema ji dehê avdarê heta ana hewl dan hek asteng bikin. Ti gav navêtin bi ber vê yekê ve. Ew di ragihandinê de û di peyamê xwe de wisa nîşan didin hek em mumatalet dikin yan jî em jî astengiya derdixin. Belê ne wisa ye. Hûn bala xwe bidin li aliyê Dêr Hafir jî, li aliyê Dêrê, li aliyê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî li Helebê li dij xwestin şerekî derxin û şer derxistin Dêr Hafir ya a dawî li Helebê xwestin şerekî derxin. Bi rastî ew wan xwestin vî şerî derxin ji bo wisa destnîşan bikin yan jî propagandek îlamî jî pê re hek em Em sûcdar in, lê wan xwestin nas bikin wê bersîva Qesed û bersîva hêzên Qesed wê çi be, dîtin ne li gor wê yekê ne, ji ber vê yekê jî hatin rêkeftinê. Xwestin asteng bikin lê li wan qulipî bi dexta Amerîkî û Frensî jî û Amerîkî û Frensî jî gihan wê qenaetê hek ê vê rêkeftinê asteng dike. Dixwaze keleman li pêşê derdixe, ew in ne em in. Lê mecbûr bûn bi zexta Amerîkî jî û bi têkçûna ew profokasyona derxistin li aliyê Şêx Meqsûd bi têkçûna wan ew hatin mecbûr bûn bên dîsa ser tawla ser tawla danûstendinê lê Ez ne di wê gumanê de me, ez ne di wê behweriyê de me. Kekê Kekê Rizgar te mijarek girîng got bêguman. Nuha cenabê te dibêje ku ewan xwestin aloziya derxin û rêkeftina dihê ya darê jî cî bi cî nakin. Ha îro Şeybanî li Anqereyê bû dibêje ku HSD cî bi cî nakê rêkeftina dihê ya darê. Her wiha Yanî di medya Tirkiyê de min gelek şopand vê proseyê de, proseya êrîşa ku li Helebê li hemberê Eşrefî û Şêx Meqsûd çêbûyî. Ew dibêjin HSD dest pê kiriye ev êrîş û ewan êrîşî hem hêzên hikûmetê kirine hem jî êrîşî sivîlan kirine. Wisa dibêjin, dibêjin HSD êrîşî sivîlan kiriye. Yanî gotinê wisa dibêjin. Kerem ke tu bersiva wê yekê bidê birêz Rizgar Qasim. Na na nexêr nexêr ew bala xwe bidêne yek ji xalên rêkeftina dehê avdarê sekinandina şerê ragihandinî û di riya ragihandinê de ew ew Lehca a ne baş li beramber hev bisekinin. Rêveberiya Xweser û ragihandina Rêveberiya Xweser û Qesed tic ew yek sekinandin lê ji aliyê di de berovajî vê yekê ragihandina a girêdayî vê sulta demkî nesekinîne ji wî çaxî heta ana nesekinîne li dij Hem li dij mukewînatên Sûriyê çi Durzî, çi Elewî, çi Êzîdî, taîfê dînî jî û hem li dij Qesed û Rêveberiya Xweser. şerê xwe nesekinandine. Îltîzam bi wê yekê nekirine. Pêri pêri jî pêri pêri jî bi bilindkirina propaganda li dij me pêri pêri jî şer li aliyê Dêrhafir çend cara derxistin, li aliyê sed bendava Tişrînê derxistin, li aliyê Dêrê xwestin derxin. Yanî ew bi xwe naxwazin bi rastî naxwazin vê rêkeftinê pêk bînin. Naxwazin binûdê yan jî xalên rêkeftinê pêk bînin. Ez bi xwe bi guman im heta vê yekê heta do em bi hev rast em bi hev re rûniştin Rêveberiya Xweser û Hêzê Qesed General Mezlûm Ebdê do bi wan re rûniştine lê ez bi xwe bi guman im bi hêviyê min ti hêviyê min di vê di vê sultahan de tune ek bên bên rêkeftinê ji ber ew rêkeftinê bi rengekî di fêm dikin ne bi rengê hatî nivîsandin hatî ewkirin Bi rengê fikr û ra çawa Tirk difikirin, çawa ew jî niyeta wan jî ne a rêkeftinê, ne a pêkbînin. Kekê Rizgar tu dizanî bala xelkê mijarek dikişînê. Nuha duhî ev hevdîtin çêbû, ev diyalog çêbû. Li ser çar xala li hevûdû kiriye rêvebirî û desthilata demkî ya Sûriyeyê. Nuha sê xal têne zanîn. Sererastkirina destûra Sûriyeyê, bêguman ku xalek gelek gelek girîng, sererastkirina destûra Sûriyeyê, agirbesta tevahî û her wiha ku ev proseya tevlîbûna HSD di nav artêşa Sûriyê de ka wî bi çi laşî beşdarî bike, lê xala çarem nehatiye zelalkirin, nehatiye gotin. Xala çarem çi ye kekê Rizgar Qasim ger tu bizanibê me agahdar bikî? Em dixwazin vê yekê bi zelalî bêjin. Belê. Ev xalên we anîn ziman qet çênabe nîqaş li ser bibe ile xala xala a ne diyar. Em nîqaşê li ser wê bikin. Bi zelal bikin. Meselê reng û şeklê hikûmeta û reng û şeklê dewleta Sûriyê wê çawa be. Ew mesela ne mesele baş wê divê destnîşan bibe, divê em li ser wê li hev bikin heta em derbasî xalê dibibin. Ne em tekez dikin li ser nenavendiya nenavendiya hikûme hikum û ne bi vî rengê ew difikirin. Nenavendî û destûr ev her du xalên esasî ne. Li ser divê me nîqaş kir û do jî hevalê me nîqaş kirine li ser her du xalê esasî ne, nenavendî, rengê hikûmetê wê çawa be û destûr. Ew ew ragihandina destûrî ya ragihandin ew ji xwe nayê qebûlkirin, bingehîn divê bê guhertin. Ev her du xalê esasî ne. Wekî di Bi girêdayî van her du xala meselê meselê di giş girêdayî van her du xalan e. Meselê tevlîbûna Qesed ne bi wî rengê ew fêm dikin. Mesela Qesed jî girêdayî distûr û girêdayî şekl û rengê hikûmê ê bê destnîşankirin ne bi vî rengî ye. Mesela. Kekê Rizgar tu dizanî mesela duhî wisa hate Ragihandin wisa di medyayê de hate axaftin ku Kekê Mezlûm Ebdê diyar kiriye ku şiklê îdareyê, şiklê desthilatê li Sûriyeyê weke modêla Iraqa federal bê û mafê Kurd jî wekî li Herêma Kurdistanê bê. Kerem. Wextê em dibên nenavendî, nenavendî bûyî li ser wî astî em nîqaşê dikin, hek nenavendî yanî bûyî rengê bûyî rengê em şirîkê em desthilatdar bin li ser herêm û herêma bakur rojava û bakur rojhilatê Sûriyê bi zelalî ez vê bêjim Û em şirîkê şirîkê Şamê bin di wezaratê siyasî de. Dîsa jî ez dibêjim yanî rengê hikûmetê ew wek difikirin nabe wek em difikirin israrek me li ser vê yekê heye. Meselê mafê gelê Kurd û mafê nêtewên dijî çi durzî bin çi elewî maf yanî ew mukewînatê de ji xwe wê misoger bin di wê yekê de lê mafê gelê kurd di sereke de di destûr de. wê bê tespîtkirin. Îro General Mezlûm Ebdê wextê vê yekê tekez dike, bê guman ew baş dizane û nerîna nerîna wî nerîna wî îstratîjî îstratîjî ya dûr çi nêzîk çi dûr girêdayî hestê gelê Kurd û cangoriyên gelê Kurd di ber wê yekê didayî ji xwe ewaya wê bi wî rengî be Em em kêmî wê yekê wek hatî gotin anî ziman Berêz Mezlûm Ebdê, General Mezlûm Ebdê wê ne kîmê wî bi. Bêguman mafê gelê Kurd divê di distûr de misoger bibe. Kekê Serê belê. Kekê Rizgar spas bo vê zelalkirina te û vê şefafiyeta ku te ragihandî. Yanî ji me re jî zelal bû ku xala çarem çi ye. Kekê Rizgar hûn Sekna kurdî, ez te re bêjim ev hevahengiya kurdî ku niha Rojavayê Kurdistanê pêk hatî û sekna kurdî ku gelekî nêzîkî hevûdû ye li ser erdê jî û di helwestên siyasî de jî li Rojavayê Kurdistanê vê seknê hûn çawa dinirxînin? Mebesta we sekna Yekîtiya Kurdî li Rojava. Cehda Kurd, Yekrêziya Kurdî. Belê ez. Yekrêziya Kurdî. Yanî hûn bala xwe bidênê îro ana ev şerê vê dawiyê li Şêx Meqsûd derket û li Eşrefiyê û êrîşên êrîşên çeteyên ê xwe dikin bi navê artêşa Sûriyê ew baş helwest diyar bû ji cehda Kurd, ji gelê Kurd. Bera her kes bizanibe û her kes îro miletê Kurd gihayî wê estê. Ji 70 heta 70 saliyê wan ji rêxistinêd siyasî, ji rewşenbîr û akademîsyana, ji her kesê Kurd baş gihiştine wê qenaetê hek ev şerê me îro şerê hebûnê ye. Yanî ev destkeftiyên me û şerê me şerê hebûn û nebûnê ye. Yanî armanca Îro gelê Kurd tê armanckirin. Gelê Kurd ev destkeftiyana nayê wê wateyek hizbek, rêxistinek tê armanckirin. Lê gelê Kurd bi giştî tê armanckirin. Ev ye helwestiya Kurd pêwîstî dîrokî ye, gerek û pêwîstî jî bi hevbeşî gelê Kurd bi yekrêzî em gav bi gav wek min got rêxistinê siyasî û yek helwesta 20 ya di meha Nîsanê diçû ji xwe ew bingeh e. Ew ê bibe bingeh. Kekê Rizgar Qasim ger bi awayekî kurtî ji min re bêje bi yanî beşdariya siyasî û serbazî ya Amerîka di hevdîtinên duhî de Her wiha sekna Franseyê ku îro Wezareta Derve ya Franseyê daxuyaniyek jî belav kir di vê derbarê de bi kurtî giringiya wê ger tu ji min re bêjî. Aliyê Fransa û propaganda a bi sulta heyî ew propaganda dikirin hek em em naxwazin wê îtîfaqiyê rêkeftinê pêk bînin Fransa û Amerîka wek du terefên garantor Gihan qenaetê serê 100% û ew nerîna xwe jî baş dan diyarkirin hek gihan qenaetê bê kî esteng dike. Ew esteng dikin û bê kî li dû wan e hek estengbûn çêdibe. Belê gelek spas kekê Rizgar Qasim. Belê. Helwesta Fransa û Amerîka pozîtîf e ji aliyê me de. Spasiya te dikim kekê Rizgar Qasim ji Dortmundê li gel me.